Îro ji bo me. Ev e teqrîben 45 sal e li vî gundî jîm. Teqrîben sala 79ê min dikana li vêrê hebû. Bes ne ya tiştê kurdewarî bû. Ev e 2005 min ev tiştê kurdî be şûlê min tiştê kurdewarî esîl bivêne. Û tiştê vêrê jî yê me bi xwe ye, yê min bi xwe ye. Hemî jî sedê sed e. Hemî doxilî ye. Vacê te vê ev e ez vî tiştî giran kirim ji ber alemê. Enî birincî, hêko, hijîro, meyjo her tiştekê tu hez key beye û sedê sed jî yê kurdî ye. Ez dibêm bila alema feqîr e û Xwedê rizqê min jî dide elhemdulîllah û yê berfireh e jî û beşî lê min tiştê kurd e were tiştekî diyar bifroşim. Teqome ye. Ev e moşa kurdî ye. Gelek kolaw e. Bênê moşa zer. Ev e gijîj e. Ya nehêra ye. Yanî ev e jî mişer çîlvê dikê. Ev e kunca minteqê ye. Ev ê dî guhî ve ne hilîke mesela ev e sê nevê sê nevê simoqê ne. Yo derece yek û derece du derece sê hulîkin, sêvin, mijmije ne, boyîvêt kurdî ne, gîzin, hişkûlkin, sîsî ne. Yanî her tiştekê tu hez kî hetê vorî ez dibêjim navê van tişta xilas nabê ne ev e kakilêt kezana ne, ev e tehî ne, ev e boyîvêt kurdî ne, ev e sîsî ne, ev e ewê dî ne. Botmen, hijîr, ev e çar pênc navekê di kezana ne ji bilî bêm ku. Ez hewt navekê di birincê kurdî sê navê di birincê kurdî ne. Ev jî hemî tiştê nav xumaliya hêkin û û her tiştekê tu hez kirî jojî panîr ev ma sê meha ye yê yê paziya û yê çêlo ye û ev jî jojî panîrin û hingî vînê xumal e û henî ev jî ku ji me ez ji minteqa devero Borzan bû me tê hindek binê Merevî em hindek binê ku ji me xelkê Şilazî bêtê şol û henî her tiştekê tu hez kirî elhemdulîlah me ye û berfireyî jî û alem jî tê de vêre yanî çimku zanin tiştê me yê dirist e em tiştê xirab nafiroşin. Alem heş tiştê hişk ketin yê yê vorî borê te Amêdiyê tu dibînî wekî hey ketka hey hişkûlka hey mêwîjiya te hey kezanê te hey yanî Gelek tiştî diyê teyn û hêdî hêdiyê tiştî wekî hilîkê hey hiştken û mişmijo yanî gelek new'ê tiştê dî hiştken bû zivistanê.